Dezgehê Xaniyê Rewşenbîrî û Ragihandinê panelek jêr navê Paşeroja Peywendiyên Herêmê û Iraqê bi amadebûna parlemantarên Parlemanê Iraqê yên berê û nûke saz kir. Di şiroveyên xwe de parlemantarên berê behsê li wê nakokiya berdewam kir ya ku di navbera Hewlêr û Bexda bi dirêjahiya salên borî heye û di hevrikiya xwe de digel pêkhateyên dî yên Iraqê layenê Kurdî yê serkeftî nebû. هەموومان دەزانین کە ئێمە لەگەڵ شیعە کێشەی مافمان هەیە و لەگەڵ سوننە کێشەی سنوورمان هەیە. بەداخەوە دەسەڵاتی بەغدا و ئەو حوکمە کە لە بەغدا دەنگی دا بە دەستوور، بەڵام ئیعتیراف ناکات بە مافەکانی میللەتی کورد کە لە دەستوور هاتووە، بۆیە دەستوور بە شێوەیەکی سیاسی میزاجی تەفسیر دەکات نەکوو بە شێوەیەکی قانوونی دەستووری، بۆیە ئەو کێشانە و ئەو ململانێ بەردەوامە. لە داهاتوو زۆر زۆر گرینگە کە یەکەم شت یەکریزی کورد، یەکدەنگی کورد بۆ داواکردنی مافی میللەتی کوردە، ئەگەر فعلەن حزبەکان میللەتی کوردیان لا موهیمە دەبێت یەکریز بن لە گفتوگۆش لەگەڵ بەغدا بە شێوەیەکی یاسایی و دەستووری جەخت لەسەر ئەوە و هەروەهاش دەبێت لۆبییەکی کوردی چی ناوخۆیی و چی نێودەوڵەتی بۆ فشارخستنە سەر بەغدا بۆ جێبەجێکردنی دەستوور. Hizbîkirina peywendiyên Herêm û Bexda Kurd zerermendên êkê bûn û ew destkeftên Kurda piştî sala 2003 li Iraqê bi dest ve înayn, niha de gelek ji wan ji dest dayne û pêgehê Herêma Kurdistanê ser astê Iraqê û cîhanê lawaz bûye. Hevwelatiyên Herêma Kurdistanê jî herdem bûyne qurbanî û baca xeletiyên her du hizbên desthilatdarên herêmê dayne. Ez şên bêjim 2003 heta naverastê 2008 û nehê jî Kurdistaniya bi giştî kar kirine pêk ve çi wekû meclis hukm bîtin yan piştîngê meclis wetanî hate pêk înan encûmenê niştîmanî dibêjinê ku li Bexda yan heta cemîya wetanî heta li pêşiya xula êka perlemanî karekî giştî hate kirin bes piştî hingê beref ez şên bêjim pitir berjewendiyên hizbî û layenî hatine kirin vê her kesekî ya xwe wekî bêjin pêş têxist taban ev bû karekî gelekî xirab bû me. Ku me neşiya ne hêz bimînin li Bexda û ne me şiya gelek tişta desthilatê di Herêma Kurdistanê me dest dan çunku herîkî bi xwe şol kiriye. Hizbullah me yên Kurdistanî serkirdê di xwe nehinartîne Bexda. Pêtiviyê serkirde biçine Bexda da bişên xwe dan biryar bin dê şên dîsa çunku danûstandinê li gel serkirdên hizbên şîî dikin yan hizbê sunî dikin li astê serok hizb in û astê mekteb siyasiyan e. Yek ji parlemantarên kevn jî dixwazît komîsyoneka niştîmanî bo danûstandinê digel Bexda bihête danan ku nîneratiya Herêma Kurdistanê biket nek her du hizbên desthilatdar bi tenê û kêşeyên helawîstê di navbera Herêm û Iraqê de li ser binemayên yasayî û destûrî çareser ket. Dê ev rûke pêdiviya partiyên siyasî êk rêziya nav mala kurdî parêzin, xwe bikine êk, wekî dibêjin nexşeyekê stratejî hebit bo danûstandinê li gel Bexda û komîsyoneka danûstandinê bête avakirin. Heta nike hîç kesek me nîne yanî komîsyonek ku van tişta tomar bikit ka çi biryar hatîne danê, çi rizamendî hatîne kirinê, her salê carekê yan du sala carekê, şeş heyva carekê dê şandek çite wêrê, vê carê çar in, Careka dî pênc in kindek kesê dî ne, nizanin yê di berî hingê çi kirîne, çi gotîne, dê rojekê mînin û ê neve û dê mînin heta şeş heyvê dî an sê heyvê dî, vî rengî çi kêşe çareser nabin. Kêşe û aloziyên navxweyên Herêma Kurdistanê kartêkirineka nerênî ya êkser kiriye ser pêgehê siyasî yê Kurdî. Ji bo rêkxistina navmala Kurdî jî da ku careka dî Kurd pêz bizivirine Bexda, fere layenên siyasî yên Kurdî yên ku xwe bi birayê mezin dizanin awirekê li birayên xwe yên biçîk jî biden. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.